جوانکی کرد ji Urmiya Rojhilatê Kurdistanê bû berendamê wergirtina xelata baştirîn tembûrvanê Rojavayê Îranê ku parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê li xwe digire. İhsan Ayinfer ew hunermendê Kurdî yê xelkê Urmiyê ye ku sala 1987 ji dayîk bûye. Wî heya niha çendîn xelat di asta Îranê de wergirtine û mamostayê tembûrê ye. Ev nêzû 14 sal e li ser muzîka Kurdî xebitim û taybet li ser saza tembûrê. Ev nêzûk 5 sal e mekûmek çêkiriye bi nava Koma Sîtawkê ku ez rêbera wê me konsertê cuda me hebiye li bajêrên cuda li Îranê li Zankoa Çand û Hunera Isfahanê konserta me hebiye li Hunersera Xurşîda Isfahanê konserta me hebiye li Festîvala Muzîkê li bajêrê Senendeç Festîvala Muzîka Rojava Îranê me meqamayê kemînîna her sal Festîvala Hevagehê Saz li Pîranşehrê û gelek konsertê cuda li bajêrên cuda li Îranê. Hunermend İhsan Ayinfer ku çendîn xelatên wî yên tembûrê hene, tembûrê bi rengekî zanistî perwerde dike. Ew bi xwe tonên zimanê mûzîkê jî dinivîsîne. Ev nêzûkî 4 sal e ez dersa tembûrê dêjim ji bo xurtên Urmiyê. Muzîka Kurdî muzîkekî pir dewlemend e li aliyê dîrokî da, li aliyê çand û hunerê da, li aliyê ziman û edebiyatê da. Her wisa behsa dengbêjiyê ez hêvîdarim ku xurtên me zêdetir li ser muzîka xwe, muzîka xwe ya folklor taybettir dengbêjiyê bixeb. Wî beriya ku Enîsîtoya Ehmedê Xanî li Urmiyê bêgirtin, li wir mamostatiya tembûrê dikir. İhsan Ayinfer her wisa ji bilî zaraveya Kurmancî bi zaraveyên Sûranî û Zazakî jî dibêje. Eskender Ceferî, Rûda.